بینەرین هێژا ئێوار باش پێبخۆشم ئیشەو لەگەڵ بم ji ber rojek taybet e roja zimanê dayîkê hûn tev dizanin ku ziman yek ji mercên sereke ye di hebûna gelan de ji ber wilo ziman gelekî giring e eger em bên em gelin û mafê me wek her gelê cîhanê heye ku em serbixwe bin û em azad bin û ala me jî di nav ala hemû welatên cîhanê berz û bilind be divê em li zimanê xwe